Çawan in baş in? Em îro bernameyek din de bi hev re nin. Îro mêvanê me Hevserokê PYD'ê Birêz Salih Mislum e. Em ê bi Birêz Salih Mislum re li ser rewşa Rojava, herêmê, Sûriyê, rewşa dawî li wê derê çi ye? Birêz Salih Mislum derbarê vê mijarê de van mijaran de ê bersiv bide pirsên me. Merheba ji we re Birêz Salih Mislum. Merheba silav û rêz ji bo te ji bo temaşevanên we giştî. Gelek spas. Niha tê bîra me hemû ye destpêka meha cotmehê piştî çarê cotmehê heta pazdeh cotmehê li Rojava êrîşên gelek dijwar pêk hatin. Ji xwe beriya wî rayedarên dewleta Tirk eşkere kiribûn ku ew ê êrîş bikin û di derbarê van êrîşan de we daxuyanî dan, agahî dan. Niha dixwazim bipirsim rewş çi ye piştî van êrîşa pêvajoyek çawa li Rojava hat destpêkirin û qasî ku em dişopînin van rojê dawî dîsa êrîşên li hemberî sivîla bi taybet zêde dibin. Fermo. Bele bi rastî ji bo Rojava û ji bo gelê Rojava yani êrîş tijara nesekinîne û şer jî nesekiniye. Ji heşt salan û vir de de yani ji 2016 de tim êrîşê hene, tim lêdan heye, tim ew heye. Yani 2016 wextê ku em dibêjin wexta ku Daeş hinekî şikest û heta nîmûn bi cewadaran şikest û Tirkan bi xwe ketine holê, yanî bi xwe xwe kirine sahê û dest bi şer kirin. Ji wê çaxê de şer li alî me nesekiniye. Ge germ dibe, ge sist dibe, ge giran dibe, lê hema ev şere ti cara nesekiniye. Û vê demê dawê jî wek we jî anî ziman, yek ji vî şerê ji xwe di berî wê jî hebû, yanî 2018 de meselê Efrînê hebû, dagirkirinê Efrînê hebû, di 2019 de dagirkirinê Serî Kanî hebû, ê Girê Spî hebû û piştî wê jî hîn êrîş nesekiniyane, êrîşê xwe hîn berdewam dikine, tehdîdê xwe tim hene. Wek we jî anî ziman di çarî vê meha buhurî de, yanî mehê dehan de, mehê ê cotmehê de, careke dîn xwe wezîrê karê derve Aşkere li ser ragihandinê, li ser televîzyonan, li ji alemê giştî re got, em ê êrîş bikin û em ê xera bikin û binesaziyan giştî hilweşînin û û cihê enerjî û cihê tenduristî û cihê avê û cihê ew e. Û bi rastî jî piştî wê bi rokê jî dest pê kirin êrîşa xwe kirin. Giştî ker bûn. Yanî yekî derneket negot ji dinê û ji ew e, negot va pêvajoyê ku tu dibêjî ne rast in û va yê jî sûcên dijî mirovahiyê ne yan sûcê şer in, gerek e tu wiha nekî, kesî pê re negot. Yanî hevsar bi ser de berre dane û vana jî bi kêfî xwe re bûn êrîş kirin û hîç din û wek we jî anî ziman te dît ti dernehîştin yanî enerjiyê ji aliyê elektrîsê elektrîkê de tenduristiyê de ji sîloyê genim de ji Heta ji firnan da ji tiştek bera nedan, çi ku bi dest wan ket lê dan. Û zirarê me jî gelekî pir bû. Yanî di pê re jî goreyê ku hate gotin û meselê enerjî û arêna behsê milyonek milyarek û 200 milyon dolar dikirin zirarê ku gihandî me. Ê me hîn birînê xwe em heta niha hîn dixwazine birînê xwe derman bikin yan jî wa êrîşana tişkekî bandorê wan hana ku li ser gel kirî di tevî ku em di çemberê de ne jî ji her çar aliyan de tevî wî hew jî em dixwazin birînê xwe derman bikin lê hema dîsa jî wek we jî anî ziman êrîş nesekiniyane. Herî zêde kîjan warî de? Dêrîk dibe, çi li Qamişlo dibe, çi li ewe dibe. Dîsa balafirê xwe jî heta topê xwe jî dibarîne li Eyn Îsê li we derana hîn heta na nesekiniye û doh êvarîn hîn ne dûr, doh êvarîn dîsa li Amûdê li erebake sivîl xistin, makînake sivîl yek şehîd ket û di dijî birîndar bûn. Mixabin însanê sivîl in. Li wê derê ne ku darina mala xwe, darina karê xwe bi şev lê dan. Berî wê jî wek ku hûn zanin li Qamişlo li herêmekê dan dîsa însanekî YPG bû şehîd ket li nêzî wir li Rimêlanê lê dan dîsa şehîd hebûn. Yanî hero nesekiniyane yanî ew ê xwe nesekiniyane dronê xwe û topbaranê xwe ti cara nesekiniyane. Û mixabin hîn bi ser vîya wî de jî ziman dirêjê dike. Te dît wa tiştê Xezze heftê mehe dest pê kirin. Yani wana çarî mehe. Dest pê kirin li me dan wer qasa rezalet û heta nexweşxane herê na gişkî dane ber topan, wer qasa însanê sivîl, jin, zarok gişkî şehîd ketin. Hîn sê roj sere derbas nebûn Îsraîlê û Xezê meselê wana dest pê kir. Derket bi zimanekî dirêj dibêje işte zarok têne kuştine, işte binesazî têne hilweşandine. Yanî dibêjin derzî di çavê xelkê de dibîne, şûjinê di çavê xwe de nabîne. Bi wî awî bû. Yanî rastî gişkî mesele ters darin û heta niha jî tabî ji alîkî de em jî tedbîrê xwe qasî ku karin digirin lê ema êrîşî nesekiniyane. Lê dide însanê me her roj şehîd dibe, karê me tune em şehîdê xwe vedişêrin, em anca şehîdê xwe dikin, hewl didin ku birînê xwe derman bikin û ya wî jî berdewam e. Belê niha derbarê van êrîşên dawî bi taybet nexweşxane, cihê elektrîkê, cihê xizmetguzariya sivîl hatin hedef girtin û derbarê van êrîşan de dosya jî hatin amadekirin. Evana di çapemeniyê de jî hatin weşandin. Dîsa saziyên Rojava vana pêşkêşî saziyên navnetewî kirin. Ji derve ji alemê çi ji aliyê dewleta ve çi ji aliyê saziyên sivîl ve saziyên navnetewî yê mafê mirovan ve ti reaksiyonek hat pêşberkirin yanê we ti bersivek dît ku yanê ev rewş bi rastî nayê dîtin ya jî tê dîtin çav jê re tê girtin. Niha va tiştê bi te gotî rastî bi me re gumanê çêdike. Yanî gumanê vî ya wî. Îro va tiştê ana ku li wê dere dibin li pêş çavê yê koalîsyonê navnetewî dibin. Rojane. Û hayê xwe jî jê hene. Rojane hayê xwe jê hene û xeber jî digiye wana. Vaya ji alîkî de. Ji alî dîn de tiştê bûyerê hane ku bûyî. Vana gişkî dosya hatine çêkirin. Yanî gihane ê Netewên Yekbûyî, gihane Yeketî Ewropa, gihane ê mafê mirovan, gihane ê sûcê dijî mirovan va tiştana gişkî însanê me gihandinekî. Lê mixabin yanî tiştê ku gumanê bi me re çêdike va ye. Yanî eceba va dine gişkî çavê xwe digirin ku mesele bûne Kurd, ku Kurd tune bibin. Yan jî mesela ne meselê Kurd tene ye yanî Ereb jî tê de şehîd dikevin, ew jî şehîd dikevin û heta nava tiştê hana ku li dêrê dibin û ew dibin gişkî pêçê Tirkê tê de heye yanî şer belkî leşkerê xwe li dêrê zorê tune ne bes ew însanê hana ku li wê derê çetan va kesên hana şaneyê ra ketî erê nav razayî vana gişkên radikine çekan didine kê yanî vaya gişkî berçav nakine ji bo çi nakine mesele Kurd in. Yanî dêlîne ku guman bi me re re çêbe. Yanî eceba dinê dev ji Kurdan berredayê. Kuştinê Kurdan û kuştinê vê projê me ê hane projeke demokratîk e di Rojhilatê Navîn de eceb va hêzên ê navnetewî gişkî vê naxwazin. Lê yan jî nikanin bi Tirkiyê re ew bikin. Yanî Tirkiye îro bûye çi ye? Wek ku dibêjin bê gangster e. Yanî bûye kesên hane şerûdê ku Çoyê xwe di destê û hema kî deng dike çoyê xwe vediweşîne wanî bûye. Yanî kes naxwaze xwe pê re di rezaletê ke lê yan ew bike. Yan jî bo alî hana ku me dîn gişkî bi me re dibêjin wellahî ne baş e, vaya ne rind e, vaya nabe. Lê hema ê hêzên resmî ê dewletan kes tiştekî nabêje. Ê hana ku hêz di desta me, ê hana ku karin Tirkiyê re bên bisekinin vê rezaletê hana ku tu dikî vaya neqebûlkirin kesek deng nake. Lê hema wekî dîn civak in, sazî ne, erê nana gişkî têne, tîne ziman. Yanî tiştê ana ku divê Tirkiyê dike ne durist e û tiştana gerek nebin, mafê mirovan binpê dike û di vê demê dawê de jî gelekan yanî me dîn li ser ragihandinê li ser ew ê digotin. Digot tiştê ku Erdogan dibêje ji bo Xezê em di berî wê birokê jî bi xwe kirin. Va tiştana jî dayîne ziman. Îro ême tabii ême ji ber ku lêdan li me ye û em êhana ku pê dêşine û em êhana ku bihayê va êrîşan dikine kê em ker nabin, em ê bibêjine, em ê dengê xwe jî bangîne. De îro ê wana jî heta çi derece ku bikin, yanî em hêvî dikin ku va hêzên navnetewî ne ku çine ji meseleyê girî û wela em pir li ber dikevin û va tiştê wana dibin ne dirûst in û erê nane, di pratîkê de kanibin tiştekî li ber tirkan bikin. Em heta niha em ti gavê wiha nehatine avîtine lê gotin hene. Ev gotina jî heta niha dike bi kîjan derecê çêbibe bi rastî em nizanin lê me li ser erdê heta niha ti encam nedaye. Delîlê wê jî işte tiştê ku êvarîn çêbûyî li Amûdê tu radibî însanê sivîl, erebî sivîl e darina malê xwe yek jin e û du zilam in ê hevdine malbatekê ne tu gişkî ber dronan dî yek şehîd bikeve di du birîndar bibin yanî we jî êvarî ne tiştê berî wê. Di hindir Rumeylanê de tu davî radivî sazî ê sivîl li wê dere ku xizmetê gel dikene tu didî bi dronan ew dikê însan şehîd dikevine. Yan jî yekî hêzên parastinê bi îzin çûyê mala xwe xwedî xwe kirine bîne ku li Til Marûf bûyê te didê ber topana. Yani bu tiştana gişkî nene qebûl kirin lê ema em binêrin ka demê pêş me de em kanibin hîn çi bikin. Belê. We hêja behsa Dêra Zor kir. Niha ev herêm jî demeke di rojevê de ye û qasî ku di nûçeya de me jî şopand ji herêma rejîmê jî êrîş çêdibin. Yanî nik tevlîhevî heye li wê derê. Her çiqas kontrol hatibe çêkirin jî ji aliyê Qesedê ve. Bi giştî rewş li wê derê çi ye û ji bilî Tirkiyê yanî rola Tirkiyê her wiha rola rejîma Şamê di nav vê meselê de çi ye li wir çi dixwazin bikin? Ev rastî tiştê li Dêrezorê bûyî balkêş in. Balkêşê xwe ji vî ya wî de. Te dî di meha Gulanê de civînek çêbû, civînê çaralî bû. Sûriye Sûriye û Tirkiye Astana bele. A Sûriye û Tirkiye û Rûsya û Îranê gişkî tev tê de bûn. Ê vana jê sê alî tev kêm yanî Îran û rejîm û Sûriye va vana gişkî ew in yanî naxwazin tiştek ji bo Kurdan mafekî Kurdan bê dayîn û naxwazin heta herêmê yanî demokrasî jî bikin yanî gişkî bi xwe balê xwe pê de gişkî dîspot in yan dîktator in naxwazin ku rejîmê yan tiştekî dînê demokrasiyê derkeve. Ji ber wê wî biryara wan a sereke va bû hilweşandinê ê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bû. Ji ber wî hawî jî me dî yanî hinek tevlihevî ê hana ku li dêrê çêbûn bi destê wan a çêbûn. Tabii rejîmê Sûriyê tê de heye, ê Îranê tê de heye, ê Tirkiyê tê de heye û te dî di destpêkê êrîşên ku bûyî de hem li wê dere yanî hem li Dêrizorê û hem jî ji Bakur de êrîş çêbûn. Yanî vana çi kirin? Vana ew çeteyên hana ku di dest Tirkiyê de ku hebûn wa dibên Ehrar Şerqiyê û Erîna ê hana ku bi salan e şerê vê rêvebirî dikin û heta niha jî çete ne dibin ciyê dagirkeriyê Tirkiyê de ne li wê derê xwe bi cî kirine. Yanî bermayê DAIŞ'ê ne, bermayê ê Nusra ne, bermayê ê Ehrar Şerqiyê ne ku çi ne. Vana pirê xwe hene yanî xelkê Dêrizorê ne, xelkê Reqê ne, xelkê derê dîn in, xelkê herêmê me ne. Vana gî kome ser hev dikirin û navek lê kirin ji te vana artêşa a eşîran. Navekî wiha jî lê kirin û xwestin bimeşînin. Tabî rejîmê Sûriyê jî li wî alî Ferêt li Dêrê li alî Rojavayê Ferêt li qeraxê Ferêt xwestin wana bişîne wê dere. Lê gel pê re ew nebû. Yanî ê me pirê me piştê xwe em didine gel ji meseleyê ê hêzên leşkerî bîtir gel bi me re bû. Gel pişt negirt, gel ranebû. Werqasa çiqasa tehrîd kirin, çiqasa ajîtasyon çêkirin ew kirin gel guh nedanê kê. Gel ne rejîmê dixwaze û ne jî sîstemê Tirkiyê dixwaze. Û bi rastî jî yanî gelek ji wana pirsîn. Ya tamam hûn êrîş dikin kanî proje we çi ye? Ê tu proje li ber te nene bes proje xwe hilweşandine. Bes bira rêveberî hilweşe. Ê pekî şûnê çi were kesî ku wê bersîvê bide te nene. Ji ber wê ew jî herkê ku çûn kêm bûn niha te nene lê hîn dev jê berra nedane. Û heta niha ew jî yanî bînê ku bere çawa şaneyên DAIŞ'ê hebûn ku cî bi cî te dinêrî êrîş dikirin yek li vê derê şehîd diket yek li vê derê ew dikir yan yekî ku çişkekî di nav gel de rûsipî bû dixwest tiştekî ji bo gel bike ji xwe re dikirine armanc ew kesana dikuştin heta niha dîsa wî uslûbî dikine. Lê ema xuya bû tiştê ku niha zelal e li wî alî ferê tene rojavayî ferê tene û êrîşê dem bi dem êrîşan dikine yanî ferqê wan û DAIŞ'ê tune ne. Êrîşan dikine yek li vir şehîd dikeve yek li wir dikeve lê gel pê re ranabe ye gel zûtê xwe nas kiriye dîye ku mesela jiyanê hevbeş tiştê demokrasiyê tevî kurt û kêmasiyê xwe jî hene lê ema yanî dibên vana çareser dibin ji ber hinek hene li wan gudarî dikin û rojane jî dixwazin va pirsgirêkê ku heye ê meseleyê ê sotemenî ye meseleyê ê Xwarin vexwarin e, meselê genim e, ku nan e, çi ye. Yanî hewl didim ku tev çê bikin. Ey me ji xwe sozê me ji gel re em dibêjin yanî meselê me ne meselê ku merî ew bike. A me em dibêjin ku pariyek nanê me heye em ê bi hev re pare vekin. Em vî sozî didin kê. Û ji wî ewî bîtir jî yanî va kesên hana ku li wê dere diparêzin û şehîd dikevin û. Û heta niha ew dikin gişkî pêkhateyên wê derê bi xwe ne, ê Dêrizorê ne, ê Derê Dînê ne, ê Hesekê ne. Yanî gel bi xwe radibe li hember wana radibe. Ji ber wê ew ê vala ye. Lê ema hîn heta niha ewna nesekiriyane. Hîn heta niha tim hem ji alîkî de pere, madî, propaganda bi taybetî li ser sosyal medya nasekirine. Dixwazin tim ew bikin, bihêvojin, dixwazin tevliheviyê derxînin. Lê ez texmîn dikim gel nema gula wan dike û ne cî xwe jî di nav gel de hene. Belê. Niha di navbera Rêveberiya Xweser û Şamê de, rejîma Şamê de rewşek çawa heye? Yanî car cara hevdîtin çêdibin, car cara ewana daxuyanî didin li dijî Rêveberiya Xweser. Têkiliyê yanî bi demekê teyî di navbera Şamê û Enqerê de muzakere hatibûn destpêkirin. Tayyîp Erdogan xwestibû li Esad bivînê. Dîsa dibêjin di civîna dawî ya Lîga Ereb de ya li Siûdî çêbû Erdogan xwestî Esad bivîne lê Esad ew qebûl nekirî. Hem di têkiliyên navbera Rêveberiya Xweser û hem jî têkiliyên navbera Şam û Enqerê de niha hatiye qonaxek çawa? Belê niha ê ku va hevdîtana dikirî û li derê wana dixistî û ê rejîmê û hêzên dîn, pirê xwe MSD bû, yanî Meclîsê Sûriya Demokratîk bû. Ew jî gelek partî tê de hene, yanî ne partiya me tenê ye. Ê vana ji salekê wir de de tune ne, yanî ti bersîv jî tune ne. Tevî belkî meseleyê teknîkî li ser cî kontrolê erêna Bi ev re ji bo ku kes derbas dibe, kes tê, kes ew dike, dibe ku ew tiştine wiha hebin lê hema wekî hevdîtin yanî ji bo çareserî erêna tiştek tune ne. Ji ber siyasî qasî salekê tune ye. Na, kok tune ye û di nêrînê me de jî yanî rêvebirê Şamê heta niha ne wî îradeyê xwe ye. Yanî heta niha tiştê ku jê tê xwestin yanî wek ku me gotî meselen ew civînê çaralî Ew civînê çaralî jê re xet nedayne, nikane we xetane derbas ke. Xetê sor in, ê kesk in ku çi ne, we xetane nikane derbas ke. Yanî bi xwe, bi serî xwe bibêje em ê Sûriyê ne, em biryarê didin ku em bi hev re çareseriyekê bikin, ew ya tune ne. Lê hema tevî vî hawî jî ê me hewldanê me nesekiniyane, em dixwazin bibînin. Yanî ji ber ê me ne mesele ew e, yanî meselê em bin yan kesê dîn bê na. Û ne jî ku em dibêjin bira va rêvebiriya be yan rêvebirî dîn bê li Sûriyê. Ku li Şamê kî hebe, siba çi were li Sûriyê ku aştî were, em parçak ji vî welatî ne. Proja me jî heye, kesî dîn jî projeyê xwe tune ne ji xwe. Em li ser vî hawî dibêjin ne. Îcar ji ber wî hawî ku navbeyinkarî gerek be, ku kesek kanibe bandore lê bike, va hêzên navnetewî, meseleyên Rûsya wana têkiliyên me bi gişkên re hene. Têkilê wek wek rêvebirî, wek Meclîsa Sûriya Demokratîk, MSD, erêna têkilî bi gişkên re hene. Em tim lê digerine bi rastî ku em çarekê bibînin. Lê hîn heta niha mixabin kesekî ku tiştekî dibêje tune ne û rejîmê Sûriyê jî yanî zihniyetê xwe û tiştê ana ku di pratîkê de pêk tîne werêna dide xuyakirin ku hîn heta niha mêjî xwe neguherîye. Ewna hîn îsrar dikine ku Yanî heta di hevdîtinê hana bere de jî çêbû. Gotina wan va bû, werin teslîme me bibin, em ê pê re deng bikin. Ê pekî ku yekî teslîme te bû dikê çawa tu pê re deng bikî? Yanî dixwazin tu teslîm bibî, naxwazin ku tu wek aliyekî tirûnê bibêjî mafê demokratîk ji bo gel, ji bo pêkhatiyan. Vî tiştî ne amade ne ku bi te re nîqaş bikin. Û heta niha jî zihniyetê xwe nehatiye guhertine mixabin. Di navbera Enqere û Şamê de ev rewş niha astek çawa de ye hûn wî jî dişopînin. Bi taybet piştî mesela Xazayê hinekî yani ev mesele zêde nayê axaftin lê wek hêj em behs kir hewldanên Erdoganê ku Esad re rûnîn dewam dikin. Tedî wê çawa ku ne behs bû ku dikê Şamê û Enqere yan jî Erdogan û Esed li hev dirûnin, wê demê me got, me got zewacê bi zorê nameşe. Yanî her du alî jî naxwazin û tiştê wan di navberê wan de jî dîrokî jî bê, niha jî bê, yanî gelekî kûr in. Ema Erdogan pir dixwaze yanî eşkere dibêje vê. Ya temam dixwaze wê çaxê divê tişt nebide. Ew tişta nabide û bi xwe wê çaxê li ser desthilatdariyê namîne. Yani wê çaxê ku derdiket pir bilind lê dixist. Yani çita pir ra kiribû jor işte ez herme Şamê û ez ê nimê bikim û Esed mucrim e. Ma Esed jî ma hema ew e cî de va tiştana ji bîr bike. Û va tiştana jî. Yani ji bo xatirê xelkê te ne ji bo me. Ji ber ku Rûs dixwazin bikin, ji bo ku ew dikin. Her du aliyan jî gotinê xwe tê dimeşe yanî Erdogan jî îro di bin emrê Pûtîn de ye û Beşar jî di bin emrê Pûtîn de ye. Îja her duyan dike bênê cem hev dilê ema ew nakokî dîrokî, nakokî ku îro li ser erdê hene ti caran nêlin ku ewna bi hev digin. Ji ber wî hawî jî ti hêvî tune ne lê ema tevî vî hawî jî ku yek bixwaze yanî yani hema kî kî bixwaze teslîma alî dîn bibe wê çaxê verû. Yanî ku siba hevdîtinek çêbû mana xwe aliyek ji wana teslîm bûye. Yan Erdogan teslîmî Beşar bûye yan Beşar teslîmî Erdogan bûye. Bê vê nabe yanî ji ber tiştê hana nakokî ku heyî û tiştê hana ku bere xerab kirî ji 2010 û heta niha de ku xerab kirî neyê hana ku di rokê de çêbibe. Yanî çêkirinê va çetana, êrîşê ser wana, tiştê hana ku bûyî, Tirkiyê ku kirî, îro sê çar milyon însanê Sûriyê li wê derê ne. Vana gişkî meselake ku tu bi ewakê de çareser bikî nabe yanî. Tevî ku bira Rûsya jî xwe pê de, ew ê xwe pê de tiştê ku xerab kirî pir e mezin e. Ji ber wî avê ez îna nakim, bawer nakim ku nêzikbûnek çêbe yanî hevdîtinek çêbe na. Belê. Birêz Salih Müslim niha rewşa Gazayê, Filîstîn, Îsraîl ev jî bû rojeva sereke li cîhanê û li herêmê û vayî hema bû nêzî du mehayî ev şer berdewam dike. Îro yanî îro 24 Mijdarê ye agirbest ji bo taqil ji bo berdana hind sivîlan hat îlankirin ji bo çar rojan. Wer xuya ye ev şer ê berdewam bike her du alî jî ji xwe wisa dibêjin. Û niha li seranserê cîhanê ev şîroveyek wiha heye, ev mesele ew ê hemû Rojhilata Navîn tesîr bike, bandor hemî li Rojhilata Navîn bike, pêvajoyek nû bide destpêkirin. Bêguman hûn jî dişopînin û li ser viya niha analîzên we jî henin. Yani ew ê bi rastî jî çawa li Rojhilata Navîn tesîr bike? Eger ku bike ev tesîr bi taybet ew ê li Sûriyê, li Rojava her wiha ji bo Kurd û Kurdistanê bandorekî çawa bike? Pêşbîniyên we, şîroveyên we çi ne derbarê vê meselê de? Belê, ber her tiştî ez dixwazim vê bibêjim. Yanî va meseleyê ê Filistînê û û tiştê hane ku bûyî tiştek zelal derxiste holê. Yanî du pirsgirêk di Rojhilatê Navîn de ê sereke hene û wana her dijî bûne wek em dibêjin kunê ê reş. Yanî bi tirkî dibên qere delik, bi erebî dibên suqbul eswed. Tiştê anî ku her tiştî dixwe, her tiştî talî xwe tîne yanî ew nake. Çi îmkanê ku ba welatan hene, ba gelan hene dixwe. Yek pirsgirêkê Kurd e, yek jî pirsgirêkê Filistînê. Her jî çareser nebûne. Her jî çareser nebûne ji ber destwerdanê bi wan pirsgirêkana zehmet e. Mesele bi demokrasî çareser dibe. Yani îro ne zihniyetê Netanyahu kane çareser bike û ne jî zihniyetê Hamasê kane çareser bike. Her jî dibin dewlet netew. Dewlet netewê hana ku dixwazin ê ku Netanyahu dixwaze Filistînî tê tirnana û ê ku Filistînî dixwaze yani ê ku Hamas dixwaze ne Filistînî, Filistînî hene. Ê ku Hamas dixwaze dewletê xîlafetê ê Îslamê berfere wê çaxê cihê Yahûdiyan tê tirnana. Ji bona herdî nagene hevdu. Û wê herdî jî bû ji ez kanim bibêjim ji 1937 de heta niha jî çi îmkaniyatê va welatan hene va miletan hene gişkî tê de wenda bûne. Ji ber wê ew wî na tiştê ana ku dibêjim we jî ne çareserî ye. Tiştê çareserî ku hevdu qebûl bikin jiyanê hevbeş yanî bi paradîgmayê hana ku em dixwazin yanî ê netewê demokratîk li bo wan jî dimeşe. Niha çareserî ana ku lê digerin dibê em du dewletan li kêlek hev dideynin. Du dewletan li kêlek hev de yani du dewletê du dewlet netewê li kêlek hev de vê dîsa şerê hev de bikin. Yani te dîsa mesela çareser nekir. Divê berî gişkî tu zihniyetê erd aliyên biguherî ku bêne cem hev de. Gelê Filistînê jî gelekî di dîrokê de cî xwe heye û werqasa têkiliyê me jî pê re hebûn. Mafê xwe dirust in, dixwazin li ser erdê xwe jiyan bikin, bi rûmetê xwe jiyan bikin, mafê xwe heye, tiştekî nabêjin. Gelê Cihû jî ê Rojhilatê Navîn e, ew jî ê vê derê, ew jî ew jî mafê xwe jiyanê hene. Lê hema rê û rêbazê çareserkirinê vê jiyana ku dike çawa bi ew re jiyan bikin, ne va rêbazê hana ku têne kirin. Wê van a îro meselen tiştê hana ku dixewine 15,000 însan heta niha ketî ji xeyrî va ji ê Filistîniyan şehîd ketiye. Û ê ew ê jî meselan ê Îsraîlê jî 1200 însan ew bû hîn heta niha jî hîn nexuye dike li kê dere bisekinî. Îca ji bo vî awî yanî wan ne çareserî ye. Meseleyê şer û çekan û erê na wan ew e. Guhertinê zihniyetekê gerek e. Merî wa hêzana nîhane di nav demokrasiyê de karin bi hev re jiyan bikin an re va pêşkeve. Yanî paradigma ê Serok Apo li wê derê jî dimeşe. Çawa ji bo me jî çareserî, ji bo wan jî çareserî. Ama bandorê xwe dike li herêmê çi bibe? Bêguman wê bandorê xwe pir be. Yani ji ber heta na Hemas hinekan xwedî dikir. Hemas ne bi serî xwe bû. Ê ku çek didanekê, ê ku hêz didanekê, ê ku pere didanekê, madî didanekê xuya ne ku kî ne. Hemasê şûnê ku wana li gelê Filistînê ser xwe çûye, bin erd çêkirine, çek kirîne, kirinekê ew kirine û ne rêwrêbazê çareserî ye. Hîro ewna jî yanî dixwazine pişt bigirin, dixwazin ew bikin yanî hîn aşkere meselê Îranê di pişta bû. Meselê Îranê jî hineke xwe dîn hene, Hizbullah heye meselen ê Hûsî ê li Yemenê hene, ê li Sûriyê hene. Yanî ewna dibên cebhê ê berxwedanê, cebhê berxwedanê li hember Îsraîlê. Ê vana gişkî îro ew in. Yani îro gişkî va şera bînê ku dixewine ji bo gişkiyan dibe. Yani gişkî dixwazin ticaretê li ser bikin. Yani ticaretê bi xwînê Filistîniyan bikin. Îca ku Hemas bi ser keve ji xwe mesele pir xerabtir e. Na ku Hemas bi ser nekeve jî û meselê Yehudiyan jî bi ser kevin derbe li wana gişkiyan dikeve. Ji ber wê wî mesele hem îhtîmal heye yani xeter heye ku fere bibe. Yani Hizbullah ji ber de ji riya pêşê de tê de ye. Topê ku davê, roketê ku davê, ewê ku davê her deqe îhtîmal heye ku ravê şer fere be bi Libnanê Ku bi Libnanê jî ji xwe Hûsî ji Yemenê heta niha roketan rojane davêne Îsraîlê. Têne li Êlat dikevine, li derê dîn dikevine li hember wî ewî. Û va hêzên hana ku hatî ketî wê derê hêzên ê NATO ne, ê Amerîka ne ti caran werqasa Belkî ji 2003yan de heta niha ti kes ti caran wanî bi vê hêzê û werqasa kom nebûye li ciyakî. Îca vaya pir xeter e. Yanî tu nizanî di kelkê dere bisekine. Ku fere bibe ji xwe Rojhilatê Navîn gişkî ve bê guhertine, ji bin de bê guhertine. Fere bibe dikê ku de fere bibe Libnan ve li nêv nigan here. Sûrî, rejîmê Sûriyê ve here. Meselê Urdunê dikê çiwa bibe merî nizane. Ji ber planê Îsraîlê pir fere ne. Xezê vala bike ê hêlê Urdunê yanî ê şerîa we darana gişkî vala bike planê xwe bi vî hewîne. Ku Îsraîl bi ser keve vê va planê xwe jî bimeşîne. Ji ji ber wî hewî yanî mesela bi rastî tevliheviyeke mezin e û îhtîmal heye ku Rojhilatê Navîn gişkî tev hev di bê guhertin. Ku neguhertin jî ba wekî nerm bê guhertin dibe. Yanî ku çareseriyekê bibînin û van nakokiyan tew kem tecîl bikin heta demeke ew jî heye. Di îca dikê ku de here bi rastî em jî nizanin. Em jî li bendê ne em temaşe dikin. Belê. Baş e gelek spas birêz Salih Muslim eger tiştekî ku hûn lê zêde bikin hebe fermo pirsê min ew qas. Na ez dixwazim bes nuqtakê bêjim ji bo meseleyê me û meseleyê me Kurdan. Berî gişkî em tevayî gelê xwe ji bo sersala a vejîna gelê Kurd ê damezrandinê PKK li tevayî gelê xwe pîroz dikin. Bi rastî rojek e ku ji niva ew bûye. Ê di diyan tiştê hana ku dêrînê meriv jiyanê ve bê girêdan yanî wek gel rêxistinkirinê gel e. Em jî hîro ê rêxistinkirî ne. Yeketî mê siyasî jî hê tewr kêm. Ji ber wî hawî jî diva meseleyê wan ê alozî ku di neyê tevlihev dibe di nav aloziyê de kîjan hêz rêxistinkirî bê, kîjan hêz nêrînê xwe hebin ji pêşiyê de yanî pêşbîniyê xwe hebin ew gela wê bi ser keve, ew hêza wê bi ser keve. Ê me îro Kurdan jî hem ji tecrûbeyê xwe hem ji dayîn standinê rojane bi rastî em hem fêrî siyasetê jî bûne û hem jî rêxistina me heye û em gihîştine astekê em karin hêzê xwe biparêzin. Ji ber wê wî em hêvî dikin bira miletî me jî hêvî xwe winda neke. Çiqasa kaos zêde be, çiqasa tevlihevî zêde be, alozî zêde bibe, em hîro em jî hêzek in û em ê qasî ku kanibin em ê xwe biparêzin. Dibe gelê me bi vî hawî jî bawerê xwe bi pêşengê xwe hebe, bi şoreşê xwe hebe, em ê bi ser kevin. Baş e gelek spas ji bo we û xatirê we. Dem baş. Serçavan silav û rêz ji bo we û ji bo tevayî temaşevanên we. Silav û rêz.